Li Tirkiye ji ber koronayê gelek çalakiyên hunerî rastî astengiyan tên û nayên kirin. Her wiha ji ber qedexeyan karên hunerî ku hatine astarawestînê taybet li ser jiyana hunermendan û kesê ku debara xwe bi karên hunerî dike, ziyanên mezin çê dike. Şanogerên li Stenbolê diyar dikin ku wan van neh mehên dawî bi tu awayî nekarîne hunera xwe pêşkêş bikin û ji ber wê hem di warê hunerî hem jî di warê aborî de bi rewşeke ziyandar re rûbirû ne. Derhênera şanoyê Ece Karakutu jî li ser vê mijarê amaje dike, li Stenbolê li gel girtina sehneyan zêdetirî 100 şanoyên taybet jî yekcar belav bûne û neçar mane ku deriyên xwe bigirin. Pandemi sürecine girdiğimizden beri tiyatro salonlarımız kapalı. Mixabin vayrosa koronayê herî zêde bandor li ser karê me kir. Beşek ji şanogeran bi harîkariyekê biçûk ku ji aliyê Wezareta Çandê ve Têkirin debara xwe dikin. Lê şanogerên ku bi awayekî fermî nehatine tomarkirin, nikarin vê harîkariyê jî bistînin. Li gel girtina şanoyan bi sedan şanoger jî di vê proseyê de bêkar man. Ve bu yüzden zaten bilet satılamıyor. Ji ber qedexeyên pandemiyê piraniya şanogerên di vê proseyê de bêkar mane, wekî kertên din yên xebatê nekarên bi karên din jiyana xwe bidomînin, jiloma hejmara şanogerên bêkar roj bi roj zêdetir bû. Li aliyekê welatî jî vê rewşê rexne dikin û dibêjin li gel ku li mizgeftan kombûn serbest e, girtina şanoyan neheqiyek e. Bu pandemi döneminde Biya min divê çalakî û xebatên hunerî divê proseyê de jî berdewam bikin. Bi vê awayî hem em dê bi hunermendên xwe bin alîkar, hem jî huner dê berdewam bike. Biya min wekî di îbadetê de dikarin destûr bo çalakên hunerî jî bên dayîn. zamanı gel zaman yine açılır. Şanoyên taybet ji sibata 2020 veye girtîne. Her wiha li gel ku di mehên havînê de bergirî hinekî hatin sistkirin jî, lê welatiyan dîsa ji ber metirsiya koronayê zêde eleqe nîşanî çalakiyên hunerî nedan. Niha jî di çarçoveya bergiriyên nû de temaşeya şanoyan dîsa hatiye qedexekirin û şanoyên taybet jî ji hêla dewletê ve li benda harîkariyeke aborîne. Ji bo dema ku bazirganê me biban her du polîsên li axivî û bê de ew